Maşallah. Heyva 11 berdewam e. Gelek jî Hindî jê veke xilas nabin. Bacanê debît em heyva du dest pê bikin robê dalmal biçînîn. Axê bînin û zibilê bînin û keynek hîska û heyva du da dêçînîn. Dehî du, panzdehî du wisa dê dest pê kin. Hey piştî Newrozê ku me berê xwe dayne cewhekeyê çanê bî dê dest çanê kin û dê heyva şeş hindek gehnê bû panzdehê şeş berhemê me bi diristî hemî digehîtê bes hinde ciya av gelek tişte bin xirab bin rastî nabêt gelek av dey û kêmyayeke zor jî tu hindê tu kêmya bikey her faydê wê zortir e. Xwedî min destê xwe manê çand û yê Tirkî ji min ê çand. Bes yê Tirkî gelek lawtir e. He xwe firodina wê ji sîkê xirab nabît beqal bêjin yanî hindê lali me mînît xirab nabî ber dikanê. Yê me xwe nagirît gelek. Yê lawa bes xwe nagirît. Ev tova Tirkî ye. Ev jî xwe manê bes. Me tov dîtî ji hêç lawtir nîne. Hindê mînî jî sor nabît. Ev bozana çend roja hate dîtin çend heyva? Çend heyva? Ev tove Tirkiye gelekî lava rast e. Tiştê honiye bû sî. Farkê beyne Hewlêr bojana hîr naçî. Lazim îro piçek gir bît. Ewa derewetê çi bajan sor bît, çi bajan reş bît, çi filfil bît, her tiştê bînî çi tam lê nayên. Ewa gelek ferq e çawa. Nûke bo xwarinê bajan tovê xwe mane gelek şirîntir e, xweştir e, lawtir e. Bes xelk he hez ket ê me eleq kirîtin. Çi şûr bê zehmet çênabin. Xwaz bacan zêde zêde ev zehmet e lê vekirina wê. Yanî toza tê de û hewka mirovî de xuriyê te bes mecbîriyê tu bît tu hemî tiştî biçînî. Dê bacan baş e 400 nahê te xwarinok e. Kîlo 400 hende car çêse 500 se suyekê heke zor hebin 400 e heke kêm bî dibîte 500 dînar. Nûke ez hemî rojê heke lê vekim dê 100 kîlo lê vekim bes bacanê. Hemî rojê 50 hezar bacanê hebin baş e nimet e.